Para Jesus aquela bonita Te ka salva de xêrhatina Xwedan palmas. bikin di nav me de. Dostê min, Xwedê me pîroz dike bi mezinbîneke mezin di vê bernameya baweriyê de û gelek tiştên newaze me dîtin ku çêdibin. Ez nizanim Xweda wê çawa îro me ber birêve bibe, lê ez dizanim ku gotina wî lê venala venagerê. Dema ku em mizgîniya gotina Xwedê didin, ew tiştê ku Xweda ji bo wê şandiya û pêk tînê û ez ewle me ku Xweda wê mucîzata çêbike. Bê ku em serbisekinin ka ku derê an çi wextî. Di wê dema ku em xwe dikin hebûna Xwedê de û em rêberiyê jê dixwazin, tu dika hûn dikarin ku ewle bin ku Xweda yê rêberiya ku em dixwazin yê bidê me bi navê Xwedan Îsa. Û îro wê destê xwe dirêj bike, wê jiyana te pîroz bike. Di pirtûka Filipiyan de beşa yekê û ayeta 11 de nameyeke taybet ji bo her yekî ji me heye. Bona bilindî û pesnahiya Xwedê bi mêwa rastiyê ya ku bi navgîniya Îsa Mesîh ve hatiye tijîbûn heta roja Mesîh pak û bêqisûr bibin. Em mêweke ku em tije ne di dareke pîroz de ne. Em mêwê, em fêkiyê mêwê ne. Îsa got ku ez mêw im û hûn şivmêw in. Ji ber vê yekê ew ê ku bi Îsa ne ew ê fêkî bênin. Xweda dixwaze ku jiyana me tije bê ji fêkî xêrê. Û fêkî xêrê çi ne? Ev fêkî ew in bersîva duayê ku em dua dikin ji bo wa tiştê ê ku em misteheqî wê ne di gotinê de. Em dizanin ku Îsayê dewsa me bir û êşekê me rakirin û sûcê qelenê sûcê gunehê me ewî rakir. Her tiştê ku gerek bi me hatiba ew bi wî hat. Di her careke ku êrîşek bi ser min de tê ji nexweşiyekê an fikrekê ne qenc, ez radibim bi baweriyê û bi navê Îsa Mesîh ez kar dikim û her karê Îblîs ez dişkînim û vegerînim û ez emir didimê ku vegerî û ez xêra Xwedê dikim ciyê ku gerek pê bi kar anîn. Her mirovek ji me gerek wisa bike. Naxwe gerek Xweda jiyana min binerê û jiyana her yekî ji wan û bibînê ku dara me, ku jiyana me tije ye ji fêkiyên qenc, lewma ez ji we bidipirsim ku Xweda xwest ku li jiyana te binerê di vê demê de, tê wê ew ê çi bibînê? Bijîşk Suarez ez naxwazim li min binerî ji ber ku fikrên min î xerab hene. Lê ev na ne wateya wê ku te sûc kiriye. Tu sûc dikê dema ku tu xwe teslîmî van fikra dikî. Ji ber ku fikrên xerab ew ne tenê ew tenê tecrûbe ne. Îsa di her tiştî de hat tecrûbekirin lê şaş nekir. Ez di her carê de tême tecrûbekirin lê ez şaş nakim. Û wisa tu jî. Ku min rê da van va fikira û min azadî dayê û min berdewam kir ku ez van fikirê xerab bihêlim ku çêbibin li ba min, wê demê ez ê destûrê bidim ku ez di jiyana xerab de derbas bikim. Çima ya Xweda tu lo dixwazî? Çima ez wisa me? Çima bêvila min bi vî alî dixwahire an bi wî alî? Çima ev çena xwar li ba min heye? Çima ev çavê nexweşik? Çima diranên nexweşik li ba min hene? Gereke tu xwe wisa qebûl bikî. Li ser van gotinê pûç bisekine. Çima ez di malbateke dewlemend de newilidîn? Na, tu bi xwe bi xwe xwe bi nav û deng bike. Heke tu ê Xwedê bê, heke Xweda bixwaze ku tu bi nav û deng bê, gerek tu xwe ji bo wî tiştê ku Xweda te jê re çêkiriye xwe bihêlê. Ya Xudan heke te min wisa xuliqandî, heke tu dixwazê ku ez wisa bim û bi nemeta te a zêde ez ê îsbat bikim ku ez hatime vê dinyayê ji bo ku ez nemetek bim û ez serkeftî bim bi navê Xudan Îsa. Û wisa tê dest pê bike ku te fêdê bibînî ji qudreta Xwedê û ji xêra wî û ji çekên wî na. Bona bilindî û pisnahiya Xwedê bi mêwa rastiyê ya ku bi navgîniya Îsa Mesîh ve. Bi reng nedî Xwedan Îsayê va fêkiya bidê ne tenê ji bo hêza me, Xwedayê dilê me bilivînê û ez ê pîroziyeke mezin bim. Bi navgîniya Îsa ve hatiye tijîbûn. Ev tiştekî gelekî girîng e. Tu şefa bûyî. Ne tenê tu ji êşa bedenê ve vehesî, helbet her tu kes naxwazê ku êşê bibînê, da ku lê da ku Xweda bilindahiyê bistînê ez ê serkevim. Ez ê di her tiştî de serkeftî bim. Ez tiştekî vejartî di jiyana xwe de nahêlim. Ji bo ku ez neqenciyê ji navê Xweda re bînim. Ez ê Xweda cuda bikim ji her tiştî, ez ê rûmetê bidimê. Heger şaştiyek di jiyana min de hebe, ez ê dilê xwe ji Xweda re vekim û ez ê rûçkê wî bixwazim û Xwedayê jiyana min pîroz bike. Ez ê karê Xweda bikim. Gerek e em her tiştê ku em bikin, gerek em bikin. Her tiştê ku Xweda bangî me kiriye ji bo em bikin da gerek em bikin. Gerek em ayeta her du ayetê ewil bernedin. Ez dixwazim ku piçîçkekî pêş de herim di bêdnameya yekê de. Ana da ayeta di duwa de ye nameya Korintos de. Ev rêberiya Xweda ji me re ye. Çawa wê rêberiyê me bikê? Çawa Xwedê şivantiya me bikê? Gelek hene dibêjin dibê gerek e jiyaneke ne serkeftî bijîn û ji ku em li paş Xweda herin jiyaneke teng e. Tiştek ji wilo xweştir tune ye. Tiştek îtaetê û xweşiyê ji me re nayêne bêyî ku em îtaetê ji Xwedê re bikin. Îro Xweda me dibê erda ku we'd kiriye daye me. Lê belê bila Xwedê lê belê bila Xwedayê ku me her tim di koma serkeftina Mesîh de dide meşandin û bihna naskirina xwe di her derê de bi navgîniya me belav dike re şikir bikin. Ew leba ku dê di koma serkeftinê de bê û ne di binkeftinê de. Tê berdewam minekê ku dibişkihê. Ez nikarim vê fêm bikim. Na, tê aştiyê bistînê, aştiyeke kûrahî di dilê xwe de û padîşahiya tariyê ya ku Bi tertim te bindest dike, lê piştî ana wisa nabe. Rewş hat guhertin. Êşaya berî 700 salî ji Îsa jiyan kir û tê hesibandin ku ew bêtir pêxember ê ku li ser Îsa axifî. Êşaya gelek nerîn dîtin li ser Xwedê û tenê piştî ku Îsa hat. Em karîbûn ku em wana fêm bikin ser awaya ku Xweda wê me derxîne. Ez ji Îşeya 35 dixwînim û yên ku Xudan wan xelas kirine dê vegerin û bi strandinê bigihîjin Siyonê û dê li ser serê wan kêfxweşiya ebedîn hebe, dê bigihîjin kêfxweşî û şahiyê û dê keser û nalîn bireve û here. Ewên ku hatine zulmkirin ji Îblîs de, ewên ku ronahî dîtin di gotina Xwedê de, ne gerek e ku berdewam bikin bi gotina jiyana min bi Îsa re jiyaneke teng e. Na, jiyaneke ne teng e. Tê li paş Xweda Îsa herê bi hêsanî ew tiştê herî qenc e. Lê jiyana teqwayê zehmet e. Ew astengiya min heye. Nexwe ez ê herim ser çokan û dua bikim da ku Xweda dengê min bibîsê. Ne gerek e tu wisa bikî. Tu dikarî dua bikî da ku tu bi hebûna Xweda bihesî. Tiştê tu bi hewceyî wê yî, gerek e tu li gotina Xweda bigerî, ji ber ku gotin ew rastiya tenê ye. Îsa got, Hûn rastiyê dizanin û a rastiyê we xelas bike, ne ku hûn ê bi hêz dua bikin. Na. Mirovên ku van awaya derdixînin ew ne sekinîne di gotina Xwedê de. Na, wa berdaye. Gerek e li kitêba pîroz vegerin. Gerek e ez li gotina Xwedê bibîsim. Xweda yê biaxivê bi navgîniya gotinê, yê gotin ji te re vebê. Berê gotina Xweda ji min re heye di jiyana min de. Naxwe, li ser nerînê, li ser ronahiyê ez ê çawa ber bi rê ve herim, ez ê çawa di koma serkeftina Mesîh de herim? Hêza Xweda nayê pîvandin li gor tiştê pê difikirê, lê li gor gotin dibêjê. Yê ku bi Xweda hatine xelaskirin tên Siyonê. Dema gotin ji te re diyar dibe, dema ji dilê te re diyar dibe karê şerxwaz xelas dibe. Çawa yê ku bi Xweda xelas bûne vedigerin? Çawa Xweda rêberiya wa dike? Çawa şivantiya wa dike? Qenc bibîsin çi zê ji we re bêjim di wê awetê de. Û yên ku Xudan wan xelas kirine dê vegerin û bi strandinê bigihêjin Siyonê. Dema gotina Xweda ji we re vebê hûn ê bi şabûnekê di hundirê xwe de bihesin. Lê go wisa nebê ji we re xuya nebê. Xweşiya Xwedê ne xweşiya mirova ye. Dema go gotin ji te re vebê, bijîşk Suarez dibe ku na, ti nîşaneke dî tune ye. Li vê derê di Yuhanna de beşa 16 Îsa ev ragihandin çêkir. Mîna vê niha kesera we heye, lê belê ez ê we dîsa bibînim û dê dilê we şa bibe û şabûniya we kes nikare ji we bistîne. Hayê we ji we hebê. Di her careke ku gotin ji we re vebê, Xweda tê serdana jiyana te, ragihandina dide te û dilê we şa dibê. Kesek nikarê ku wê kêfê ji we bistînê, kesek Îblîs jî nikarê ji we bistînê. Lê em bi hêsanî em dikarin ku biryarê bidin ku em wêna bidin alî û em qebûl nekin wê ya. Ev ne biryara qenc e. Heger te dest pê kir û te şabûn dît, bêje, Bavê min, ez yek ji xelaskerê te me. Yek ji xelasbûyê te me û ya Xwedan ez te spas dikim. Û yên ku Xudan wan xelas kirine dê vegerin û bi strandinê bigihêjin Siyonê û dê li ser serê wan kêfxweşiya ebedîn hebe. Rengê şabûnê çi ye? Şabûneke ebedîn. Tê di hundirê xwe de pê bihesê. Ser ku bedena te êş tê de heye lê te bawerî ku îro te pîroziya Xweda stand. Di wê dema ku Xweda vê kêfê dide te, tiştê ku gerek tu bikê ew e ku tu ragihandina serkeftinê bikê. Ev e fêkiyê xêrê a ku Kitêba Pîroz dibêjê, Di vê demê de ez ê emir dim yê şerxwaz ku dûr herê, ji ber ku kêfxweşiya te heye, Xwedan Xwedayê te heye di dilê te de. Xwedan yê serdan wê were serdana jiyana te û anha ya Xwedan ez hêza şerxwaz dişkînê. Û kêfxweşiya ebedîn hebe ser serê wan. Dostên min, Xwedan tu carî neserkeftinê nakê. Di wê dema ku tu ragihandinekê distînê û tu fêm dikê û şabûna Xweda dilê te tije dikê, yê kêfa xweşiyeke ebedî li ser serê te hebê. Û ev kêfxweşî destpêka wê tune ye û yê dawiya wê jî tune bê. Tiştê ebedîn destpêka wê tune ye. Wek ku Xweda destpêka wî tune ye û dawiya wî jî tune ye. Lê tiştê ebedî destpêka wê heye lê dawiya wê tune bê û kêfxweşiya ser serê we wê ewedî bê û heya her heyî yê û ji we re hebê. Û tu ne serkeftî bû jiyana te bindest bû. Û kêfxweşiyeke ebedîn ser serê wan. Dê bigihêjin kêfxweşî û şahiyê. Xweda li ser kêfxweşiyê disekinê. Çar cara dibêjê şabûn. Dema ku dilê te tije şabûn dibe û tu razî yî û li vê derê dibêjê tê kêfxweşiya ebedîn pê bihesê û tê kêfxweşî û şabûnê pê bihesê. Romet ji Xweda re. Ez nehêja me tiştekî. Min tiştek nekir ji bo ku ez wisa bikim. Lê bavê min jiyana min xelas kir û ev kêfxweşî da min, lewma gerek ez bawer bikim ku ez ê jiyaneke cuda derbas bikim. Ez nema digirîm. Ez ê bisekinim û nema digirîm û ez ê dua bikim. Ez ê dua bikim da ku Xweda bi kar bînê û kêfxweşî û ser serê li ser serê wan kêfxweşiya ebedî hebe, dê bigihêjin kêfxweşî û şahiyê û dê keser û nalîn bireve û here. Tê bêjê kêfxweşî çênebû, lê te parçeyê yekemîn çênekir. Em bangî zarokên Xwedê dikin ne ku olperest bin, lê belê mirov in ku ji gotinê têkin dewsa kar de. Zarokên ku ketine dibistana Rihê Pîroz de, Xwedayê dest bi pîroziyê bike di jiyana wan de. Bêhilin ku ez ji jiyana we re dua bikim, çavê xwe bigirim û serê xwe daxim. Bavê min ez ne ne bi hewce me ku di gotinê de berdewam bikim. Zarokê te fêm kirin. Tu di koma serkeftinê de me dimeşînî. Te gotiye yê xelasbûyî ji Xwedan yê vegerin Siyonê, yê vegerin şabûnê wek ku gotina te dibêje yê kêfxweş bibin bi şabûneke ebedîn. Ser serê wan kêfxweşiyeke ebedîn. Şabûn û kêfxweşî di jiyana wan de bê û nalîn û keseriyê berevê. Ne tenê ji bo yên ku li vir in, lê ji bo hezaran, ji bo milyonan yê ku li me temaşe dikin, li vî bajarî an li her dera cîhanê. Ez ji bo wan mirova dixwazim ku ji te pîroz bibin. Ez dixwazim ku ew mirov bisekinin û bisebitin di gotina te de. Ez wan pîroz dikim ji her yekî ji we bi navê Xudan Îsa Mesîh de ka me herin pirs û bersîvan. Ma rast e, ma rast e gerek e ez sozna ji sindoqa soza di rewşin taybet de go ez bistînim? Bi rastî erê, lê tu nikarê go tu bihêlê ev adet bê. Min bi xwe ew wisa kir gelek caran. Min kaxetek derxist û ji dilê min re axifî û hêsirê min hatin xwar. Min nikarim ku ez bêjim na ne rast e wisa bê bibê, lê tenê nehêle ku bibe adet. Di gelek caran de dema ku em bi hewce bin em kitêba pîroz vedikin, tê bîra min carekê ji caran dawiya salê bû û min nameyek hazir kir da ez wê waez bikim, ez wê ji bîr nakim wê xelekê, dema ez sekinîm ji bo ez waez bidim min kitêba pîroz vekir. Ket û hat vekirin li ser Îşeya ser beşa 38an û ez pê fikirîm û gelekî ez balkêş kirim û dema min xwend ya Xudan ev name dibêjiyê bisekinin de ka bihêle em her tiştê ku min ji we re hazir kir em ji bîr bikin ka ev tiştê ku ez li ber çavê min e îro ne ji bo yê ku min hazir kir. Beşa 38an cihê ku Li ser şefayê diaxifê û çawa ku şefabûn tiştekî newaze bû û îro jî ez heta niha vê weaz didim û ez qet wê ji bîr nakim. Lê wek ku tu zanê ji bo ku ez bihêlim adetek, na ez ne bi hewce ma ku ez nameyekê hazir bikim. Ew wisa çênabê. Xortek hebû ji min re got, berî ku ez tu tiştî bikim, bêje got ku bibîne Xweda bi min re diaxifê ez wilo dikim. Û dema kitêba pîroz vekir, xwend, û Yahûza çû xwe şax kir. Na, na, Xweda wisa nabêje. Wê rojê Xweda ti rêberiya wî tune bû qenc. Ne gereke em wisa bikin. Heke Xweda bi dilê te re axifî, ez dikarim û gereke tu wisa bikê bi navê Xudan Îsa. Lê aniha dostno, deka em bisekinin û em dua bikin. Ez dizanim ku Xweda bi dilê we re axifî îro. Hûn fêr bûn ku çawa xelaskerên xelasbûyên Xwedê hatin Siyonê. Bijîşk Suarez, Ez gelekî xemgîn bûm, ez her tim digirîm. Na, gerek e tu girî tevî bavêjî û nalînê bavêjî û tu kêfxweşiyê ya ebedîn tu bistînê a ku li ser serê te ye ana. Serê xwe daxînin dildarên min û çavên xwe bigirin. Ya Xudan, em dikarin wê rwa rastiya bistînin tenê bi navgêniya kar û nimeta Rihê Pîroz. Ya Xudan, em li vir in da ku em wa bigirin. Îro roja pîroziya me ye. Îro roja ku em çareseriya astengiyê xwe bistînin. Îro roja ku em hemû Hicetê Îblîs em bavêjin erdê, her careke ku Îblîs hewl kir ku êrîşî me bike, Îblîs derew li we kir. Lê em ê pîroziyên xwe bi navê Xudan Îsa Mesîh em ê bigirin. Em dixwazin ya Xudan ku tu jiyana me pîroz bike û ez ewle me ku tu dixwazê karên mezin bike. Îro ya Xudan ez baweriya xwe bi baweriya wan mirova ve dikim yek û ez ê jiyana her mirovekî ji wa pîroz bikim. Ez ê hemûyên şerxwaz bavêjim dûr, ev dua ji bo we ye û cûreyên nexweşiyê yê ku Îblîs aniye çi bê, gerek e aniha bi navê Xudan Îsa herê.